Romannivîsê Kurd Jan Dost li Silêmaniyê çû Silêmanî ji aliyê Rêkxistina Kurdistan Diyalog ve hate xelatkirin. Ji bo çapkirina romana wî ya nû ku bi soranî berî çend rojan hate weşandin bi navê romana wî ew li hêviya berbangê ne. Rêkxistina Diyalog Kurdistan dawetî Silêmanî kir. Di civîneke fereh de ku li Silêmanî saz kir, xelata rêzgirtinê pêşkêşî Jan Dost kirin. Di ahengê de ku li hola Salim bi rê ve çû, bêhtirî 300 kes beşdar bûn. Tê de behsa xebata wêjeyî ya Jan Dost û berhemên wî hate kirin. Xelkê ku beşdarî merasîmê bû, ketin dorê û pirtûkên Jan Dost xistin destê xwe ji bo ku ji wan re îmze bike. Xelat ji aliyê Reûf Bêgerd ve hate pêşkêşkirin. Jan Dost nivîskarekî Kurd e, xelkê Kobanê ye, çend sal in li Almanya dimîne. Bi xwe hem bi Kurdî û hem jî bi Erebî dinivîsîne. Lê berhemên wî ji bo zimanê Tirkî, zimanê Farisî her wiha zaravayê Soranî hatine weşandin û wergerandin. Di nava edebiyata Kurdî de jî navekî naskirî ye. Her wiha dinyaya erebî ya edebiyatê ji wî nas dike ji ber ku pirtûkên wî erebî ji aliyê weşanxane û çapxaneyên naskirî yên erebî ve têne çapkirin. 14 romanên Jan Dost hene, du jî nû li ber çapê ne hîn nehatine weşandin. Mala we ava we temaşe kir heta roja şemiyê bimînin di xweşiyê de û niha bi xatirê we.